Ev nêzîkî 20 rojan e ku Rêxistina Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê DAIŞ êrîşek tund li ser herêma Kobanê daniye ku di encam de rêxistina navborî tawan li dijî mirovan pêk anîne bi kuştina sivîlan û talan û wêrankirina gundên li devera Kobanê. Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan ragihand ku ji destpêka êrîşên DAIŞ li ser Kobanê û heta niha 325 gund ketine destê DAIŞê de. Rewangehê diyar kir ku çekdarên DAIŞ dest danîne ser hemû xetên bergiriyê li navçeyên Rojhilat û Başûr û Rojava û Başûrê Rojhilat û Başûrê Rojavayê herêma Kobanê. Metirsî heye ku rêxistina DAIŞ komkujiyan di derheqê sivîlên Kurd li bajarê Kobanê û hin gundên derdora wê pêk bînin. Her li gorî rewangehê ku îro balafirên şer yên Hevpeymaniya Navdewletî li gundên Qerehlincê û Korpînkarê û navçeyek di navbera her du gundên Kolmit û Yadiqê yên nêzîkî bajarê Kobanê li çeperê DAIŞ'ê dane. Li gorî çalakvanên meydanî ku piştî operasyonên Hevpeymaniya Navdewletî li bajarê Kobanê, çekdarên DAIŞ bi awayekî berfireh dest bi topbarankirina gundên herêma Kobanê bi tank û rokêtan kirin. Li gorî malpera Ara News ku rêxistina DAIŞ dest bi komkujiya li herêma Kobanê dike ku çekdarên DAIŞ du kesê bi navê Arif Şikrî û Adil Şikrî li gundê Mînas û Zuhêr Mustafa li gundê Bêndê serjê kirine. Di derbara rewşa koçberên Kobanê de hejmara penaberên herêma Kobanê ji 200,000 kesî derbas kir. Vê yekê hişt ku dezgehên xêrxwazî û partiyên Kurdistanî alîkariya bişînin ji koçberên Kobanê re. Yekem karwanê alîkariyên mirovî gihan bajarê Kobanê ji aliyê Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî ku 12 lorî barkirî bi madeyên xwarinê gihandin nava bajarê Kobanê û li ser malbatên Kobanê belav kirin. Her wiha Ofîsa Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û bi hemahengî li gel Partiya Demokrata Kurdistana Bakur û Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya 20 kamyonên barkirî bi madeyên xwarinê amade kirin û li ser 6000 malbatên bajarê Kobanê yên ku li Sirûcê dimînin belav kirin. Hêjayî gotinê ye ku heta niha tu rêxistinên navdewletî yan hikûmeta Tirkiyê tu gavên berçav pêşkêşî xelk û penaberên Kobanê nekirine. Ji bo bernama Ark, Helebçe Sadûn.